Elî Heyder Qaytan ku pkk mirina wî piştî heft salan îlan kirî kî ye? Elî Heyder Qaytan ku bi Fuat Dêrsim tê naskirin di sala 1952 an de li Dêrsimê ji dayik bûye. Li Zankoya Enqereyê dema li beşa zanistên siyasî dixwend Abdullah Ocalan nas kir. Di sala 1972 an de nêzîkbûneke baş di navbera wan de çêbû û di yek xanî de jiyan û grûpa pkk ya destpêkê li wê derê hat damezrandin. Qeytan bi kesekî bi xîtaba xwe ya xurt û bi ruhê xwe yê şaîr dihat naskirin. Qeytan di sala 1975 an de keçeke esmer a Dêrsimê anî nava grûpa PKK'ê de. Qeytan aşiqê vê keçikê bû. Dixwast keçikê li nêzî xwe ragire. Ev keç Kesrê Yildirim bû ku piştre di nava PKK'ê de bi navê Fatîme dihat naskirin. Ocalan baş dizanî ku Qeytan ji Kesreyê re hez dike. Lê dîsa jî Ocalan teklîfa zewacê bi Kesreyê re kir. Vê yekê Kesrê mecbûr hişt ku bi Ocalan re bizewice. Qeytan ji aliyekê ve dilteng bû ku Fatîma ji dest wî hat birin, lê ji aliyekê din ve xwe neçar hîs kir ku amadekariyê ji bo daweta wan bike. Piştî vê yekê Elî Heyder Qaytan di nava PKK'ê de daîm di dil û di rû bû. Ji aliyekê ve bi telîmatên Ocalan hereket dikir, ji aliyekî din ve jî hêrseke mezin li hember Ocalan di dilê wî de hebû. Ew tu carî newêra şexsiyeta xwe ya rast eşkere bike. Ji ber vê yekê ew bû şûrê di destê Abdullah Ocalan de. Kengî Ocalan pêwîst dît, Qeytan han dida ku êrîşî derdorê bike. Qeytan di destpêka salên heftiyan de bi navê Hereketa Apociyan êrîşî rêxistinên din yê Dêrsimê kir. Qeytan bi xitaba xwe ya xurt hereketên wek Aydınlık yanî Riya Azadî, Özgürlük Yolu, û her wiha bi xayîn îlan kir. Bi dehan şoreşgerên Dêrsimê bi destê Qeytan hatin kuştinê. Gava duyemîn jî Qeytan li Libnanê û Lolanê bû şûrê di destê Ocalan de. Qeytan ji helwestên Ocalan ku dixwest xwe bike zilamê yekem di nava PKK'ê de aciz bû, dixwest ji PKK'ê qut bibe. Lê belê nekarî qut bibe. Careke din teslîmê Ocalan bû û vê carê bû şûrek li ser serê muxalîfan. Ocalan di milekê de Qeytan tehrîk dikir ku êrîşî muxalîfên wî bike. Dîsa di înfazên li kampa Lolan û Dola Beqayê çêbûyîn roleke aktîf lîst. Heman demê ji ber ku Qeytan hem Dêrsimî û hem jî Elewî bû, pkk kuştina kadroyên Dêrsimî bi rêya wî bi xelkê dida qebûlkirin. Kesên mîna Çetîn Gungor yanî Semîr, Ayten Ozdemîr, Doktor Baran, Mislum Durgun, Îsa yanî Orhan Îlbay, Kemal Zap, Heyder Alparslan dema hatin kuştin Qeytan mirina wan meşrû kir. Qeytan li hemberî hevalên xwe ewqas bêwefa bû ku dema ew keçika ku di sala 1978 an de pê re zewicî bû an ku Cemîle Merkît bi kod Seher dema ji aliyê PKK'ê ve dihat îşkencekirin Qeytan li kêleka wê rûniştibû ti helwestek nîşan neda. Ne bi tenê bi hevalên xwe re bêwefa bû, ew li hember zarokê xwe jî bêwefa, bêrehm û bêwijdan bû. Bi rengekê ku karî zarokê xwe yê sewa jî bixe nava agir, ew bi tenê ji bo ku xwe ji Ocalan re îspat bike. Belê, Qeytan zarokê xwe jî şewitand. Sererayê vê pratîkê bi giştî jî Ocalan tu carî ji wî memnûn nebû. Ew sala 1988 an ji endametiya PKK hat avêtin, çû Elmanyayê û li wir hat zîndanîkirin. Piştî hatî berdan, Ocalan di sala 1995 an de jê re got, Ez şansekî dî didim te, da ku tu xwe îspat bikî û rê kir Zapê. Ew erkdar kir di êrêşa li ser destkeftiyên Herêma Kurdistanê û êrêşa pêngava 15 Tebaxê ya duyemîn de wekî fermandar tevbigere. Ew berpirsiyarîtî hebû ku di yek şevê de Êrîşî 35 xalên pêşmergeyên Kurdistanê kirin. Gundê Sîda yê Rêkan û neh gundên welatî jêr bi biryara Elî Heyder Qeytan êrîş li ser hatin kirin û û di bin berpirsyaretiya wî de gundê Têlê, Şînger, Babsêwa, Dawûdka, Sêlkê hatin şewitandin. Lê ev pratîk jî têrê nekir ku Qeytan xwe ji Ocalan re îspat bike. Dîsa wekî kesekî neserkeftî hat darizandin. Piştî vê pêvajoyê tu carî di nava PKK'ê de di karekî muhîm de nebû berpirsê yekemîn. Wî bi tenê yek erk hebû, ew jî ev bû ku bi xîtaba xwe ya xurt gotinên Ocalan bixemilîne û bi xelkê bide qebûlkirin. Qeytan ewqas xwe winda kiribû ku carekê got, Ez berî Serok Apo nas bikim, ez wekî bîjekê yanî pîçekê bûm ku ez avêtibûm ber deriyê mizgeftekê. Hingî şexsiyeta xwe winda kiribû û tu mebde û hevaltî pê re nemabû. Wî digot, Ez dixwazim bibim kûçikekî ber deriyê PKK'ê. Ev kiryarên wî yên reş hişt ku kesên li derdora wî jê bitirsin. Ew tu carî nebû kesek ku xelk jê hez bike û her kesekî xwe jê diparast ji ber ku ne diyar bû ku ew dê li ku êrişî kê bike. Ev rûyê reş, mirin û eşkence û bêwefayî hişt ku di derûn û şexsiyeta wî de zilzileyeke mezin çêbibe. Piştî sala 2014 pê ve êdî destpêka dumahîka wî dest pê kir. Di sala 2018 de êdî ew ji ber xwe diaxivî û li gor hevalên wî ew li garê di şikeftekê de wekî kesekî nîvgirtî dima. Êdî ew hevalên qeytan yên bi destê wî hatibûn kuştin dihatin ser zimanê wî û dijin bi xwe didan. Roj bi roj rewşa wî xirabtir dibû. Cemîl Bayik biryara înfaza wî da. Kuştina wî di bin mesûliyeta Qarayilan de hat encamdayîn. Pkk heft salan kuştina wî veşart. Piştî nameya Ocalan ya 27 Sibatê dema ku pêwîst dikir dîsa xelkê bêdeng bikin mirina wî eşkere kirin. Niha jî Qeytan wekî şexsiyetekî kamil bû dîayet ji bo şexsiyeta wî tê kirin. Ew dibêjin ku Qeytan wek derwêşekî bû, wek pîrekî bû. Lê belê sedema mirina wî eşkere nakin ka çawa hatiye kuştin. Kurteya çîroka Qeytan ev e ku şaîrek çawa dikare bibe qatilek bêrehm û ew jî çawa bi şêwazekî bêrehm hat kuştin. Qeytan şirîk û pêşengê rêhevalên xwe bû. Pêwîst e di şexsê Elî Heyder Qeytan de pkk û di şexsê PKK'ê de Qeytan bê darizandin.